Awaza dînbûnê. Hêsra min di zêmarkirin aliyan de tîpa bêdengiyê ye û nalîna ku tê. Pênûsa min aşopan hizir dike, mestbûna xweziyan ji bîr dike. Hêsra min nalînên zimînê ne. Şayîk mîna brûskê di ewran de kivan dibe, çirûskekê ji baxê bedew de çinî bikin û ronahiyê ey avakerê jiyanê birjînin. Mîna tirumbêlekê di rêyeke ase û kete teqnê ez diçim. Tamara xwe dikişkişînim. Rûlên felekê nalîna min hizir nekirin, aşûp û astengiyên min nedîtin. Di mirinê deryayan de stûyê hêştirekî nedîtin ku bêdengiya mestbûyî bi terman re hilgire. Bêrîkirina arandî. Baxên min bijale kirin û bêrî kirin di kuxuka rihekê de xwe veşart. Nîvê temenê min, zêmarkirineke ji windabûnekî çênebûyî. Nîvê temenê min, Zêmarkireke ji windabûnekî çênebûyî an pêveçûnekî bi sebê serûber. Di koçberîkirina min de rebeniyek heye. Di rijandina min de çirûska avê di nav gavên pêxwasan de. Ey baya sîbera te nik xwe rût bike, bide min gerdena bîranînan. Di rêyên payîzê de giyanê min dibare, ji ezmanekî ser stranan dixuşe, di aşûpên min de Kurerek min dike di naverokê xwe de talîzoka sêwiran min dişopîne. Baraneke şîn xwe tevlî dilê min dike, dimeşe ser kenarên Feratê. Mîna gulekî û werîsekî nav min derbas dibe. Pey gavên min dikeve. Û qebqebekî çûlan dike stran, mîna sirûda diltenik di min de. Di sewtandina min de dibe ku ez kovana qest bikim. Di benderên reşbîniyê de derbas dibe. Nizanim, ez ji şeva xwe pirsyar dikim. Ser zemîna maçekê û ser findên min, ser valahiya dilekî sêwî wek zarokekî windayî di bajarên tariyê de. Peyala sîbera min, mişexte bi derbasbûna min ser pira keland û pîzûtan. Xemgîniya me, geriyana gulya giyaye di min di me de, geriyana ba ye. Mestbûna salan e, bêhûvîtiya min peymanek e, viyanekî bi dest xwe dixîne, bi serhildana rehjenan geş dibe. Ey tîrêja ewrê, dirêj serî hilde, sibe cejna me ye serbaniyan, mêrgên kesk yên ciwan şiyar dibin di sibehê de. Di ser elesan de bi ser ve diçin, çûkên li dûr germahiya nivîna min de meya baxê di hubirdankê min de vedixwin. Zimîn jî awazeke hêlehêlkar e, ji ber êvarekî îstîxwarbûyî ji talbûna qêrînan. Westiyayî me wek evînekê dinale. Mîna berşîrekî ser rêyan hatî avêtin. Dem hat ku em helbestê bikin sifrekî evînê di rêyên parçebûnê de weşan bikin.